کۆمکوژیە زاخۆی بەرەیەکە هەفبەش لە هەمبەر داگیرکەریە تورکیایê vedike. Roja bîstê tîrmehê heşt basên geştyaran derbasî havîngeha gundê Perexeyê devera Zaxoyê bûn. Geştyarên ku ji gelek deverên Iraqê qesta wî cihî kiribûn. Piştî 15 deqeyan bi 5 roketên artêşa Tirkiyeyê ya dagîrker hatin topbaran kirin. Di encamê de neh kesan jiyana xwe ji dest da ku di nav wan de 3 zarok hebûn û 31 kes birîndar bûn. Divê Tirkiya hêzên xwe ji tevaya Iraqê bikişîne. Sebabê komkujiya han tevaya dezgeh û rayedarên hikûmetê bi yek dengî helwesta xwe nîşan da. Encûmena Asayişa Niştîmanî ya Iraqê bi çend biryaran bersiva komkujiyê da. Li dor topbaran û binpêkirinên Tirkiyeyê yên bênavber dê dosyayeke tekûz bê amadekirin û gilînameyeke lezgîn ji bo Encûmena Asayişa Navdewletî bêhildan. Rêkarên şandina balyozekî nû bo Tirkiyeyê dê bêne sekinandin. Ji bo xweparastinê hemî tevdîrên pêwîst dê bêne girtin. Em ê ji Tirkiyeyê bixwazin ku fermî lêborînê bixwaze û hêzên xwe ji tevaya erda Iraqê bikişîne. Tevî hikûmeta federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê aliyên navdewletî yên mîna Amerîka û Brîtanyayê jî ev komkujiya han protesto kirin. Di heman çarçoveyê de piraniyaleyên siyasî yên Iraqê bi dengê herî bilind daxwaza rawestandina dagirkeriya Tirkiyeyê kirin. Rêberê tevgera Sedrê Muqteda el-Sedr ji hikûmeta Iraqê daxwaz kir ku tevaya balafirgeh û dergehên sînorî yên li gel Tirkiyeyê bêne daxistin. Her wiha got divê rêkeftinên ewlehiyê yên di navbera Iraq û Tirkiyeyê de bêne betal kirin. Li ser erdê bersiva komkujiyê. Li parêzgehên Kerkûk, Besra, Necef, Kerbela, Bexda û gelek deverên din ên Iraqê, welatiyên Iraqî bi xwepêşandanan nerazîbûna xwe nîşan da. Li Necef û Bexdayê xwepêşanderan dada balyozxane û nûnergehên Tirkiyeyê û alaya Tirkiyeyê daxistin. Her di êvara bîstê tîrmehê de li navçeya Bamernê ya Girêdayî Duhokê barageheke leşkeriya dagirkeriya Tirkiyeyê bû armaca topbarana refek dronên bombekirî. Kêlî bi kêlî bertekên li hember vê komkujiyê zêdetir dibin û duriyê dagirkeriyê de helwestên ji dil têne raberkirin. Li gor te ev komkujiya Zaxoyê heta kîjan radeyê dê bibe egera sekinandina dagirkeriya Tirkiyeyê ya li ser Herêma Kurdistanê.